Xaniyek li ser şêwê bergê. Ev kare weko cûrekê hunerî tête niyasîn, di heman dem jî de ciheke bo bêhnvedan û vehewiyanê. Berî tiştekî taybet bû bo min. Min gela şimêj e yanî viyanek bû hebû bo berî. Piştî hingê min hez kir ez wê beriyê bikeme tiştek. Ez rabûm min ez rahandê kir min gotî bikeme xanî û hem wekû karekî hunerî yê ku dibêjinê public art û tiştekî ciwan jî bît bo bajarê mesela bête danan. Min tecrûbadarî jî nebû rastî bes min xwe avêtê yanî min dît dar dê tiştekî minasib bît bo ku ew şêm reftarê digel bikem û vî şiklî bi derbêxim. Ev kare ji du beriyan pêk têt ku yek ji wan xaniye û cihê bêhnvedan û lênangehê pêk têt û beriya duwê jî wekû kepir dihête duristkirin. Proje pêk tê ji du beriya. Yekî ji wan ev e van tê de cihê rîniştinê dîwankî mesela şêwazekî klasîk min ê çêkirî û parça dî jî an beşê dî yê vê vê vî projeyê yanî yê vê vê xanî pê kir ji metbexê û mexselê. Parça dî beriyeka dî ya ji pêr ve bes cihê rîniştinê mina çêkirî wekû kepir. Pitiriya pêkhateya vî xanî ji darî hatiye çêkirin û têçûya wî nêzîkî 25,000 dolaran tête xemlandin û di şiyan de ye bo her cihekî bihête veguhastin. Têçûyê vê nêzîkî 20,000 dolara piçekê ser de jî ji ber vê dimayîkê jî hindek mesrefê dî min ê kirî û piçeka şûliya mayî hindekê dî jî dê lê çîtin. Teweqat kem 25,000 dolar dê lê çin. Bo bo hilgirtina wî hilayîstina wî ku bête veguhastin ji ber ev şûle min ê kirî bête veguhastin dane cihekî. Min karê hindê gelek baş ê kirî. Ji çar erda dihête rakirin yanî hemî nav da heykelekî asinî baş min ê mukamî yê çêkirî. Di serdemê koronayê de û di mawê qedexeya hatnûçûnê de zêrevan şiya karekê ciwan û balkêş dirust ket. Bi rengekî ku moreka keltorê kurdî di karekê hunerî de berceste bît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.